Bilê temaşevanên hêja hatina Joe Biden destpêkirina desthilatekî nû ya li Washington li Koşka Spî. Mêvanê min Doktor Beyar Doskî mamosteyê zanîngehê çavdêrê siyasî jî li gel min e. Dem baş Doktor Beyar tu bi xêr hatî. Dem baş zor spas mamosta Salih. Doktor niha dixwazim ji wir dest pê bikim. 4 salê Trump qediyan, 4 salê nû ê Biden dest pê dikin. Gelo ev yek siyaseta Amerîka de dikare çi guherînan destpêkê de bîne? Yani zor spas êvar baş destpêkê. Hevedît Trumpê 4 salan de rastî wekî dibêjin wekî baroveyekê bû wekî baroveyeka gelek gelek a pêz bû wexti xusaret bû di helbijartina de yekser rastiya. Amerîka heta niha hin dizanin dewleteke bi rastî serkirda dinyayê ye. Ewa dinyayê ye tiştek li Amerîka çebe tesîr jiyana xelkê normal jî dibitin li hemî cihê dinyayê bi taybetî Doktor niha Trump destnîşan kir ku demekî gelekî serkeftî derbas kiriye. Gelek karên mezin kirine ê ku serokên Amerîkayê berê jî pêk neanîne. Nirxandina te jî wisa ye? Wisa rastî ne wisa ye. Hin dizanin Amerîka kêmtir em ne, servisê wê kêmtir in. Amerîka siheta wê xirabtir e. Her çende pandemik li hemî cihane bû bes hin dizanin îdara wî bo ezmê gelek gelek a xirab bû. Galtep vê êşê kirin. Mesela çi dibêjine racismê, mesela tundrewiyê, mesela ew mujtemeyê Amerîka ew gelek gelek wekî dibêjin yê mitenewe ew hemî têk da aştiya civakî tê da nav Amerîka da helifet Amerîka hev peymanê Amerîkayê herê nêzîk hemî Siqeta wa kêm kir bi Amerîka. Ger em xal xal bigirine desta Doktor Beyar û binirxînin. Niha yek sedemên sereke ya ji dest dana serokatiya Amerîka ya Trump siyaseta wî beramberî korona tê destnîşankirin ku Donald Trump helwestekî gelekî asayî hemberê korona destnîşan kir û di encama vê yekê de li Amerîka raya giştî ya Amerîka Wîna wekî tawanbarê mirina bi hezarên di hezarên xelkê Amerîka bi nav dike nirxandina te pêşî Rastî bizabit yanî heta nav wekî kuçka spê bi xwe bi xwe jî da nekir bû îcbarî mask. Ji niha niha Biden têt êk yekemîn biryarê wî dê ew bit ku lazim e dairet kuçka spî da vêt maskê xelk bekete jî. Dîsa rêjeya mirinê li Amerîka li her cihekî diyê dinyayê zêdetir bû. Galte pê kirin yekemîn car. Xwe jî wî xwe bi xwe jî korona bû. Tenê ne mesela korona ne wekî min gotî miletê Amerîkî mileteke niha sistemê wê yê sihî xirabtir lê kir. Obama wextê kuçka spî derketî sistem Sistemê înşuransê yê temînê hindizanin gelek ser şûl kiribû, gelek ser kar kiribû, Trumpî ew jî lê da niha la da wextê pandemiyê de diyar bû ku Amerîka çend pêwîstî pêwîstî wê sistemî bû, pêwîstî wê reformê bû. Ne tenê mesela wekî min gotî siheta ya leşê Amerîkiya belku mujtemeyê Amerîkî, komelgeyê Amerîkî wekû civak têk da. Hin zanin civakeke gelek kulturê tê de gelek û quweta wî jî ji xwe ji wê ji wê cudahiyet kulturî, cudahiyet fikrî, cudahiyet dînî dihate we Trumpî ew jî tê de ve wextekî gelekî dirêj diçe di ev her du tişte. Ger em bigrin desta niha rewşa navxweyî ya aborî Doktor Beyar, Trump destnîşan dike ku di rewşa aborî de mezintirîn serkeftin di rewşa navxweyî ya Amerîka de peyda kiriye. Lê nirxandinên şirovekarên siyasî girêdayî aboriya Amerîka tê destnîşankirin ku di rewşa aborî de jî ewqa serkeftinên mezin pêk nehatine. Heke pandemî neba belku faîlê bi tenê bi tenê yê serketin tê de îna faîlê şûlî bû, faîlê karî bû, GDP Amerîkiya zêde bû, derfetê karî gelek gelek zêde bûn, pare zêdetir lê hat dev xelkî. Yani. Wekî dibêjin klasa nawerast quwetir lê hat wextê wî de. Bes rastî pandemiyê rê nedayê ew fayle jî ê xiste ve. Bes min divê tiştekî dî jî bêjim ku bo cara yekê di mêjûya Amerîka de hizba xwe bi xwe ew hizbe hizba cumhurî ku hizbeke daymen navê wê bi ser kirdi di quwetê çûy û ê girtinê çûy xwe ew hizbe jî te dît taybetî reaksiyona wî beramber encamên hilbijartina ew yeketiye jî têk da û hizba xwe bi xwe bi xwe êxiste îmtîhaneke gelek gelek zehmet da. Ger em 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 siyaseta Trump ya li derve bigirine desta Doktor Beyar niha girêdayî hevpeymanên xwe ji xwe Kurd di wê rewşê de di qada raya giştî ya cîhanê taybet ya Amerîka de jî gelek hatin ziman ku Trump pişta xwe da Kurdan taybetî di rewşa Kerkûkê de lê her wiha rewşa referendumê de wekî te destnîşan kirî û rewşa Rojavayê Kurdistanê de. Heta Bakurê jî. Heta Bakurê jî. Aynen. Belê. Wekî min gotê te yanî Amerîka dewleteke mesuliyeta duweliya hey, hêza yekemê ye li dinyayê. Hemû gava dizanin jî 60 sala şerekî sar kir, got eve bo çi ye, bo demokrasiyê li hemî dinyayê, bo mafê miroviyê li hemî dinyayê. Trump dijî va hemû tişta derket. Serokê dewletekî ku felsefa çêbûna wê ser hindê bû, rol modelê wî, aydilê wî kî bû, Putin bû, Recep Tayyip Erdogan bû, meselen Kim Il Sung bû, Netanyahu bû, ew kesê tu dizanî. Yani herekê şêwazekî anî dî û li van tişta rastî xwedan derneket. Heta Çînê jî van faylê maf mirovî, demokrasî ku wekî dibêjin behayê behayê Amerîka ne li hemî dinyayê ew ê dete mesuliyeta exlaqî dete Amerîka li hemî dinyayê hemî dest ji wan hemiya berda bû ve her car Amerîka digotî jî peywendiya me ewa me rast e siyaseta pragmatiya hey bes dîsa ev qiyema peywendiyê me stratejî durist ket ser wê esasê jî dizanî Ewropa, NATO beşekê mezinê hulefayê wa hemî ew bûn ev got ev behayê muşterek navbeyna wan de hebû. Trumpî ew hemî la dabûn û hewedît jî şiklekî gelek gelek wazih derket referandûmê, şiklekî wazih derket mesela Rojavayê de hin dizanin yanî lehzeka tarîxî bû Kurda hat ku sed sal belku 150 sala nehat bû ve tenê pêwîst bû hindek aktorekê international pişte vê lê biket wekî Ereba meselen û Brîtanya salê bîstan da bes wê lehza tarîxî jî da maalesef Kurda hevpeymanê xwe li Amerîka û ser wê jî Trump ji dest da û delîl jî wekî me gorkî hin dizanin îstîqale da dest ji kar kêşa ser vekêşana hêzên Amerîka li Rojava. Doktor Beyar di gelek babetan de taybetî Rojhilata Navîn serkeftinê ku Trump destnîşan dike bi taybetî hevpeymaniya di navbeyna li gel Îsraîl de bi welatên Erebî re lê vê babetê em dê derbasî Washington bibin hin vîdeoyên zindî bigirin paşê em dê vegerin li ser wê ba. Belê Doktor Bayar ew pirsa giring niha bêguman gava ku aştiya Rojhilata Navîn tê girtina deste Piştgiriya Îsraîlê di siyaseta Amerîka de her dem xalekê herî sereke bûye, taybetî jî di proseya desthilata Trump de. Trump destnîşan dike ku di dema wî de bûye ku herî zêde welatên Erebî rêkeftin li gel Îsraîlê pêk anîn û ji xwe re weke serkeftinekî gelekî mezin jî bi nav kir. Belê. Bes tu zanî xwe yek felsefa siyasa xaricî ya Amerîka de ew e ku peyman û hevpeyman stratejî digeritin. Ev gelek gelek şên emrî biben û bimîne û ew newê hevpeymaniya û ew newê îtîfaqa ku ew Amerîka dikete ve ser mebdeekî prensîpekî çêdibin. Mebdeekî stratejî ew jî dibêjine win win yanî her du teref tiştek hebit feydê wî jê bêtin da muhafizê ser îtîfaqê bikin û hevpeymanê bikin. Ev şû li Trumpî kirî ev e nebû. Nedikefte di vê felsefê de. Bilakis rast e nisbet İsrail ew tiştê serdemê wî de hatiye kirin pitir bû ew İsrail 47 heta 2020 kirî rast e yani dewletek du dewleta peyman pê re kiribû Nuha 50 sala da pitir belku 60 sala da bes vê wextî de teqrîben yani hemî dergeh bo hatine vekirin. Bes pitir ev meselê teknîkî ne. Biden lê vena bid vê siyasetê neşid lê ve bid. Amerîka dewleteka mezin e lo piyê İsraîl quwet e. Bes Biden dê gelek gelek ezabê ber. Em ê werin ser siyaseta Biden doktor Beyar yani em proseya 4 salên Trump digirine desta. Nuha Trump bêguman gelekî giring e ji me re wekî Kurd jî siyaseta Trump ku li gel welatên ku welatê Kurdistanê di nav de hatî parçekirin heye. Girêdayî Tirkiyê. Donald Trump her çend di kongres de, di sena de, di raya giştî ya Amerîka de bi awayekî gelekî berfireh gelek welatên NATO jî ji siyaseta Tirkiyeyê li Rojhilata Navîn, li Derya Naverast, kirîna ez çarsedan Ne memnûn bûn, dixwestin ku siza bi ser Tirkiyê de bêne sepandin, lê Trump herdem bû rêgir ji bo vê yekê û dostaniyekî berfereh jî li gel wekî te destnîşan kirî Recep Tayyip Erdogan bi rê ve bir. Belê tebî tebî yanî ku hûn dizanin her çar salet wî de ew wextî ser telefonê bûrandî Trumpî digel serokekî dî li dinyayê yê ji hemiya zêdetir digel Recep Tayyip Erdoganî bû. Wextê ji hemiya zêdetir. Ew peywendiye jî peywendiyeke kesayetî bû te dît. Bes dîsa niha hem em Emrîka jî û hem belku Tirkiye her çende tu zanî Recep Tayyip Erdogan kesek gelek gelek waqiî, realistik, pragmatik e. Belku heta ji Emrîka jî. Bes dîsa sehkene wê siyasetê çi kir? Wê siyasetê Emrîka êk car zeîf kir. Sûriye hevpeymanê herê nêzîkî Emrîka ku ew ê herê herê wekî dibêjin kêmtirîn iltîzamat Emrîka beramber hey kêmtirîn mesref lê dikir zeîf kir. Yani û qurbaniyên herî mezin dan em têne ser Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê eynen. Em têne ser Rojavayê Kurdistanê. Niha girêdayî Rojavayê Kurdistanê Donald Trump Bi serê xwe, yanî destpêkê de hate destnîşankirin ku admînistrasyona Amerîka bi ti şêweyî ne li gel bû ku ew siyaseta Donald Trump birêve bir ku lampa kesk bo Tirkiye hate vêxistin ku çendîn deverên Rojavayê Kurdistanê bikevin bin dagîrkeriya Tirkiye û grûbên çekdar ên bi ser. Belê yanî berhindê bêjim ev mewze herê girêdaya pûy ve. Amerîka dewleteke gelek geleka mezin e. We dema xiyanetê li miletekî gelekî biçûk ket ku hemû tişt bo Amerîka kirî û bi wî şêwazî yanî kes di xeyala kesê jî de nebitin ev kerameta miletê Amerîkî bi xwe bi xwe jî gelek gelek hate şikandin û tarîx jî rastî ev tişte nayête ji bîr kirin ve bes dîsa wekî min gotî Emrîka bi xwe bi xwe tenê pêgeyê Emrîka Sûriyê de belkû di menteqê hemî de çînkû di Iraqê bi xwe jî de te zanî çi lê hat ew hêze bûn. Emrîka ne cindiyekî Emrîkî li wê re hate kuştin, ne perekê mezin li wê re hate mesref kirin. Pêgehê Emrîka beramber Rûsya, beramber Îranê heta Daiş jî Êkcar zeîf kireve. Niha ev îdara bêt jî di heqê vê faylê jî dê salek vêtin bes de rêkekê bibînitin ku ev zawiya Trumpî Emrîkayê xistiye tê de di menteqê de bi derkefte ve. Doktor Beyarem derbasî rewşa Iraqê û Başûrê Kurdistanê bibin. Niha di çar salên serokatiya Donald Trump de bi mixabinî ve Sekna girêdayî referendûmê hebû, her wiha sekna girêdayî dagîrkirina 51% xaka Başûrê Kurdistanê ku mixabinî ve piştî êrîşekê wisa lê hat. Niha ev ew siyaseta ku dema Donald Trump de hate rêvebirin girêdayî Referendum jî û girêdayî êrîşa Heşda Şebî li gel aliyên din, aliyên din ku êrîşî Başûrê Kurdistanê kirin, vê sekinê tu çawa dinirxînî? Yek yanî Emerîka ke dewlet Trump bit ya ne Trump bitin dizanî dezgeheke xêrxwazî nîne mesleheta xwe ya hey ewa xwe ya hey. Her çend wekî min gotî ev felsefa Trumpî pêkar kirî felsefek bû bi rastî nav lê nayê te dan hinda xirab bû. Bes dîsa bo Kurdistanê manayê ew nîne lê zerer kêmtir lê êt. Ev wez'ê nihayê Kurdistanê bi rastî heke Kurdek jî hikmê Amerîka biket neşid misaeda Kurdistanê biket taybetî herêma hinde mişkileyê heyn vêt Kurd bi xwe bi xwe bi xwe serkirdayetiya Kurdî hel biket ev e. Nahiya dî jî rastî Trumpî xeteriya Trumpî çi bû? Kurd kirine cizekê kartê wereqê dijî Îranê. Hem Iraqê jî xut wextê referandûmê jî da tesewirek bihate dirust kirin ku dişit gel Tirkiya û dît gel aktorê dî Îranê paş nahiyekî de taban wî tesîra kirî heke tu heker em biçîne mewzu Îranê dişin pitir ser rastime ve bes dîsa ez dibêjim xeteriya Trumpî eve bû yanî prostî ew Trumpî Kurdistan Iraq hemî kire cizek siyaseta xwe gel Îranê ku eve tiştek bû Belkî demokratî demokratiyan Biden jêk cida kete ve heker faylê Iraqê cida kir ji faylê Îranê tekîd. Em naxwem derbasî wê pirsê bibin Doktor Beyar. Siyaseta girêdayî Îranê ku di dema serkirdayetiya xwe de Donald Trump wê yekê destnîşan dike ku Ewî nehişt ku Îran bikaribê yanî terorê êrîşkariyê li herêmê belav bike bû rêgir ji ber ji bo vê yekê di rastiyê de wisa bû li ser erdê. Wisa nebû bilakis layekî de yanî ta radeyekî xeletiya siyaseta Amerîka digel Îranê Obamayê dest pê kir. 2011 wextê biryar day vekişit Iraqê û taban eqlê êk ji wan eqla ew hatine menteqeyê ku vê siyasetê tedbîq ken Brett McGurk bû ku ji ber hindê jî vê Kurd rastî hesabatê xwe bikene ve bi taybetî li Iraqê ew kes e bû ew ê ew ê hendesekaniya elaqatê Emerîkî gel Îraniyan dirust kiriye ve DAIŞ dizanî wê siyasetê DAIŞ çêkir, Îran quwetê lê kir bes ne wekî wextê Trumpî. Trumpî we li Îranê kir ku Iraqê jî wekî Sûriyê û wekî Libnanê lê bike dewlet xilas kir. Îranê li Iraqê dewlet xilas kir, dewlet nemaye. Hin dizanin perlemanê Iraqê destê hejdê da bilakis ew quwete û ew wexte nehatiye. Gelek fikra wê faşîsttir e ya Be'siya. Bes heta niha ew quweta Be'siya neketiye destê we. Îran levelekê mueyen de teamula Emrîkiya û Kurda û aktorê dît kir. Nike Îran çût dayra da, çût mehela da, çût zankoya da, çût muessesat bürokrasiya Iraqê da. Yani heta herêmê jî tu dizanî herêm jî wekî sistem wekî dewlet ew kireve gelek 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 zeîf kireve û ew gelek xeter bû bes tiştek kir gelek pozitif bû Trumpî yani ez nabêjim kuştin ku pozitif e bes wextê Qasim Silêmanî Qasim Silêmanî tenê ew kese bû wê kapasitiyê ta bû ev meşrûê Îranî siya neketin. Daîmen fikrê nîvê bûn çinku ev islûbê Îran pêdiketin islûbê Îttîhad Sovyetî ye islûbekî kevn e ku kontrol ket hemî dinyayê ew ê aktorê xwe çêketin. Niha kesek nîne kapasîtiya Qasim Suleymanî de ev fikra hinda emperyalîst hebitin ku vî tiştî biket ev e. Wextê Qasim Suleymanî û kesê êkê yê Qasim Suleymanî Iraqê kuştî jî yanî tu zanî niha Îran bi xwe jî ya ketiye heke Îran siyaseta wê ya navxweyî Sursa peyda nekete ve îlla Qasim Silêmanî ew jî tiştekî gelek gelekî mustehîl e. Ji ber hindê Kurd rastî vê nav mala xwe çêken û careka dî Emrîka pêwîstî emnê li Iraqê, Emrîka Emrîka pêwîstî iqtisadeka vekiriye, Emrîka pêwîst e daîmen kesê wekî xwe bînit ew ê hur huriyeta axiftinê, huriyeta dînî, huriyeta teb'ê, huriyeta qisekirinê Ev tiştê em dibînin ne heb eksa wê ne me mixabin. Emrîka pêwîstî van tişta û em çi bikin jî Emrîka Bexdata Kurda we ku yek hem Rojava jî hem jî Emrîka hez ket em ne Dimeşq bibte bedîlê Rojava bibte bazarê bazarê Rojava ne Dimeşq yan jî cihekê dîtirê bite ew dîsa Tîma Bidenî hemî nêzîkî Kurdayê şû. Ew dosya. Trump em ê bin aliyekê em ê dest bi dosya Biden bikin doktor lê em hin herin hin dîmenên Kongresa Amerîka dîsa em ê vekin. Doktor Beyar em derbasî dosya me ya Joe Biden. Joe Biden yani wekî ku di raya giştî ya Kurd de tê nirxandin Dibê ew serokê Amerîkayê ku herî zêde zanyarî li ser doza Kurd heye û herî zêde jî dostanî li gel Kurd heye, bi taybetî jî dostaniyekî zêde li gel Serok Barzanî heye. Vê şevê li gelek sosyal medya wêneyê Joe Biden û Serok Barzanî ku hatî weşandin hebûn. Nirxandina te di wê derbarê de bigirim. Yani ez di destpêkê bêjim Biden Serokê Emrîka ne serokê Iraqê, Tirkiya, Îran an Kurdistan ne. Kesekê rast e. Ji hemî heta niha ji hemî serokê Emrîka zêdetir nav meselê Kurdî de û dostê Kurda wisa derkefte ve. Bes dîsa mesleheta Emrîka zanî mesleheta miletê wî rastî jî dezgayekî xeyrînî ne ez di her bijin menteqê de îdir çi se çi dê hebitin lazim e em bizanîn em di bo çî feyde bîn bo Emrîka feydê me çi ye bo Emrîka em sehkêne Emrîka çi divêt Iraqê Emrîka çi divêt Sûriye Emrîka çi divêt Tirkiye Emrîka çi divêt Îranê û em şinî sehkêne em di çawa xwe feyde keyn bo Emrîka çawa dê xwe keyne aktorek careka dî hereket gel Emrîka keyn têgehîn projeyê Emrîka di wê çerçoveyê proje Emrîka de herekê keyn û îstîfade ji wê marcinê ew ê Emrîka dete me em tê da yariyê bikeyne ve. Yanî bê xezin nezer çi bikir bi Trumpî, Emrîka çi kir bi te ve. Emrîka li menteqê nebitin tu neşê tesewrê bikey. Ew nuqtek nuqta dî jî Trump xwe bi xwe jî dê salek vêtin tu ne xisaretet ew ê Trumpî kirîn li menteqê de hesab ket û ew ketin û dîsa tîma xwe jî di nizêkê salekê divêtin ya tîma xwe jî wisa hinde harmoniyê bêxtet nav da û ew ê bêxtet nav da û dîsa min gotî teqdîra zerarê biket û ew ê bikete ve ez bêjme te derfeteke Bes şertekî em vê derfetê wekî min gotî Emrîka te dewleteke kapîtalîzm li wê rê mezin bû çê bû û gewre bû yanî vê têbigehîn Emrîka hesabata diketin sehdketê wekî tiştek bi wan gelekî muklef bit yê ew bitin rastî îstîsmarê tê de nakene ve ji ber hindê niha niha bi wez inha Em helêfê gelekî muklif in bo Emrîka. Meselen tu sehke dosya Iraqê di Emrîka çi divêt li Iraqê? Emrîka teror divêt, şerê terorê biket li Iraqê. Okey me pêşmergeyê hey. Emrîka divêt zêdetir hiceta nedete Tirkiya bête nav û dîsa Îranê jî evan her du dewleta taybetî demokrat felsefa wa ye hindek dîr bêxin vaş karûbarê navxwe yê Iraqê. Emrîka çi îtîfaqa stratejî ya gel Iraqê ewa 2008 çêbû heyva 6 careka dî 2020 îtîfaq dosya ewlî te pêşmergehê hey okey bes pêşmergeh çi wezع de meselen dosya duwê eh İran çawa kart înitin aktorêt navxwiyêt herêmê perleman çi diket hikmet çi diket serokatî çi diket kîne aktor pêkveşûl diken pêkveşûl naken Mesela îtîfaqa stratejîk ku Emrîka dê muhtac bide û lazim e em harî Emrîka bikin ku siyasetek beramber Iraqê ya cida bi ji dosya Îranê kar bîn te ve. Em quwetîn Bexda bil'ekis tîma Kurda li Bexda hemî hewlêt wê ew in êtir herêm ji muadelata bi derê bêxite ve. Berhindê ez bêjim salek wan ya hey vê di vê salê jî em gelek gelek şikleke muesir bi kar bînîn ku em xwe feyde kein bo Emrîka û dîsa wê marcinê wê hamişê ew ê em em Emrîka dete me em tê de lebê bikein û û bizivrînin heve ew xisaretê mezin. Emrîka gelek pêwîstiya bi keset quwetê hey ser erdî. Rastî jî ez din hem bijim ê taybetî pêşmerge. Ew tiştê ihtiyatê me may ew ê me banqê de may pêşmerge he. Wextekî pêşmerge zêdetir wez'ê wî ew bide ve bi rastî mirovî hez naketin jî di xeyala mirovî jî de ka dê çi çê bide ve. Em derbasî rewşa Tirkiye, peywendiya Tirkiye û Washington bibin. Doktor got bo. Bakurê Kurdistanê bêguman giringiyekî pir mezin heye bo tevayiya Kurdan jî. Nuha di proseya hilbijartina Amerîka de sekna Anqara seknekî wisa bû ku Anqara dixwest bêguman Donald Trump serokatiya wî berdewam bike. Êrîşên gelekî tund hemberê serok Joe Biden hatine kirin. Heta Joe Biden wekî mirovekî pîr ku eqlê xwe jî winda kiriye di medya Tirkiyê de li ser hate nivîsandin. Nuha gava ku Joe Biden bi awayekî fermî wekî serokê Amerîka hate destnîşankirin, desthilata Tirkiyê jî, medya Tirkiyê jî destnîşan dike di wextê Trump de Tirkiye zerar dîtiye, hêvîdar in Joe Biden pêwendiya wî li gel Tirkiye baştir bê. Yanî ez hez dikim vê bêjim ku lazim e wekû Trump û Amerîka û wekî Erdogan û Tirkiye bi tekîd yanî ev du tiştê tiştê jêk cuda ne wisa bes çinku her çi kir bi teyîbî beramber Kurda vêt mirov rastê Bexda te wêneyê gewre Tirkiye dewleteke mezin e û ya muhîm e bo Amerîka û qet alternatifê wê nîne û çengê wê yê NATO ye û û û wextê Amerîka divêt karî biket menteqa Rojhilata Navîn de seht kete yekem car seht kete Tirkiye û eslen felsefa Trumpî jî ev bû Erdoganî Trump qane kiribû got ku ku em em dê ew dê şûlê Amerîka li Sûriye û li Iraqê jî ken bê xezin nezer ku ev tiştek bû wekî tu bêjî hîlek lê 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 kire ve bes dîsa Çinku gelek gelek min got te ew kesê pitir belku ji Bidenê û ji Trumpê jî pragmatîstir Recep Tayyip Erdogan e. Recep Tayyip Erdoganî pere dane hemla Bidenî. Ez baş bîra min nayet reqem bel, belku 4 milyon 3 milyon dolar danê. Wextê tekîd jî bo Biden derketî ew kesê wacihê da ku harîkariya peywendiyê kesayetî quwet Berat Beyrak mesen gel Cîrar Koşner û ewane hêdî hêdî ji derê xistin. Sefîrekî xwe zivrande İsraîl, sefîrekî gelek gelekî nêzîk hinarte Emrîka ku ewa Emrîkî bizante ve yekem kes bû pîrozbayî li Bidenî kirî bes bi minasebe heta vê deqîqê Bidenî cewaba rîsala wî nedaye. Beramber Sûriyê plan B çêkir. Meselen ez bînim jî ku beşekî hatina Hulusi Akar jî ku ew plan biya Tirkiya bitin berhindê derfet gelek berfireh in beramber hem herêmê jî hem her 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 îro Antony Blinken destnîşan kir ku wezîrê derveyî nû yê Amerîkaya îro dê dest bi kar bike Doktor Beyar destnîşan kir ku nabe welatekî hevpeyman qaşo hevpeyman li gel welatekî ku dijminê stratejîkê Amerîka ye hevpeymanekî baştir bê li gel wan mebesta wî jî Anqere û Tirkiye. Rast e. Bes dîsa ez dê her bêjim divêt pêşbênî xwe tewequatê xwe gelek kêm bikeyn. Tirkiye dewleteke zanî kulturê dewletê ew ê Geleke quwet e lê hikmê nîva Ewropayê kirî, hikmê nîva Afrîkayê kirî, niha jî dewleteke li hemî ciha ya li Lîbya, ya li Somal, ya li Esyûbya, ya li Kawkasê, ya li hemî ciha û ji bilî hindê ku tu dizanî jî gelek option Emrîkiya bi xwe jî bû nehêlin ku biçin ger Rûsa ew ê bikin. Ser hindê jî ra siyaseteke wazih a Emrîka beramber Sûriyê nîne. Dîsa min gotî siyasetek ji dervey faylê Îranê Îran li Iraqê nîne. Ber hindê ez bêjim di heta deqa exîrê ew ê gel Tirkiya kene ve bes dîsa wextekî gelek gelekî dirêj dê vêtin heta hesabata ew bikene ve Türk jî gelek gelek pragmatîne Tirka Almanya hey NATO da ku eweka hera giring e û her car muhamî bû Tirkiya derdkefte ve li Brukselê mana yani dîsa li Amerîka jî dîsa di kongresî de Tirkiya gelek gelek ew ê bes dîsa plan biya Tirkiya belê belê bes komenteka biçîk ez hez dikim vêrê Amerîka herêma Kurdistan rastî dîsa van hemî tişta bibîn te ve û bila hewl bidet ne bite proxy belku bite wesîtek bite ew e ku Rojava, Tirkiya, Emrîka heta Îranê jî kom ket li Hewlêrê. Belê spas bo te Doktor Beyar Doskî mamosteyê Zanîngehê Çavdêrî Siyasî ku tu mêvanî min. Spas.